Xwedî hesteke hunerî, jineke Kurd temendirêj, şêwekareke modern bi berhemên xwe. Ew Enûd Xan e, şêwekara balkêş ku di sê salên dawiyê de bi dest karê şêwekariyê kir û ji ber ku ew dilxwestî şêwekariyê bû, xwedî li behremendiya xwe derket. Ez nih belişîm bi vî karî di 2010 de min dest bi fen kir. Mewhîbe berê li cem hebû. Min 2010 dest pê kir. Min 2013 pêşengehek çêkir û 2015 min du pêşengeh çêkirin. Ev fenê han ji zû de ev rexbe li cem me, ev hîwayet li cem me heye. Çilo firset ji min re hat. Wextê ferax bi mir çêbû. Min karê xwe xilas dikir. Wilo carna bi şev wilo fikrên diketin serê min, min digot ez ê ji xwe re birisimînim. Enûd Xan rastî ti zanistiya akademî di warê şêwekariyê de nehatiye. Lê tenê di nerîna wê de pêwîstiya herî mezin di fêrkirina şêwekariyê de ku dibe ku merov xwedî hest be. Ji ber her dema Enûd Xan bi dest karê şêwekariyê dike, ew rengên bi kar anînê bi hestê xwe dihilbijêre. Ew bi xwe fen yanî fenê akademî min nexwendiye. Yanî ez fen wextê ku ez belişîm risiman îhsasê min mewhîbe li cem min hebû. Ez kişandim. Ev mewhîbe ez kişandim ku ez birisimînim. Ez elwanê xwe diferişînim, ez datînim. Wextê ku ez bixwazim ez lewhê birisimînim, ez elwana bi îhsasê xwe dineqînim û tenasiq elwan el îhsasê xwe çêdikim. Kurê Enûd Xan ew jî şêwekar e û ew dibêje ku ji ber ku wî hestê şêwekariyê li cem dayika xwe dît, wî hewl da û arîkarî pê re kir ta ew gihişte vê astê. Wextê gava ke ez belîşim şixulîm dihat cem me mulaheza didan me inu çima ev wilo ye çima ev wilo ye ez hisiyam inu hisik cemalî li cem heye kare yanî pê dihisib lewhê dihise zanibê çi li cem heye fikra wê ne hema wilo ye. Neqilkê ji neqla min dî belîşî raşt elwana û ser kertonekê risimand ez hisiyam inu şixulê wê ke tekwînatê wê ke temazujatê elwanî ke tenasuqatê elwanî tişkî ne Li cem her kesî heye yanî. Fe ev tiştê han dafi'e da me inu ez alîkariyê pê re bikim û ez wê bişecîînim û ez bidê me inu bişixul vî şixulî. Di pêşengeheke xwe de ku berî demekê li dar ket û hejmarek ji roşenbîr û hunermendan serdana wê kirin, pêşengeha xwe diyarî şehîdên her du teqînên ku şeva Newrozê li bajarê Hesekê qewimî û hejmarek Ji neşteciyên bajarê Hesekê şehîd ketin. Pêşengeha mî di duayê. Ez vê pêşengehê îhda dikim ji şuhedaê Hesekê re û şuhedaê Eyda Nîrozê. Ez diyarî dikim ji şuhedaa re. Di nerîna kesên beşdar de ku jina Kurd karîbû bi asteke bilind pêşengeha xwe li dar bixe û kêfxweşiya xwe diyar kirin li hember berhemên jina Kurd. Anûd Xan dibîne ku her jineke Kurd xwedî behremendiyekê ye û dibe ku tu cara kar û barê mala wê nebe rêgir li ber behremendiya wê û di nerîna wê de ku dibe her û her merov bide dûv armancê xwe ta karîbe bicî bike. Hestê şêwekariyê li cem Enûd Xan ku temenê wê nêzîkî 55 sal a, bi piştgiriya kurê wê hat dîtin û berhemê wê ta niha karîbûn di pêşengeha li dar bixin. Di nerîna wê de ku her jinek dibe ku xwedî li behremendiya xwe derkeve û tu caran temendirêjî nebe rêgir li pêşiya jinê. Aştîtî Şêrûdaw.